Êra Radyoy Dengî Gel e. Aşkudarên hêja îro 7 Eylûnê 2024 şemiyê li Brukselê saet 13 li Amedê 14 Guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dema azadiyê rêber Apo ye. Başk dibêje Nûjiyan yek ji damezrênera jiyana azad bû. Salîha Akbuyik bi navê xwe yê rêxistinê Nûjiyan Amed. Ji fermanderên Yêja Serî û milîtana pêşeng a Paşkî Nûjiyan Amed 23 Tîrmeha 2023 li Herêmên Parastina Medyayê di êrîşa dewleta Tirk a dagirker de şehîd bû. Wê li pay xwe mîratiya sih salan ya tekûş nehişt. Koordînasyona Paşkê ji bo şehîd Nûjiyan Amed daxuyanî da. Bi bîr xist ku Nûjiyan Amed di tekûşina xwe ya sih salî de xebatên leşkerî, şerê gelê şoreşgerî, xebatên siyasî û civakî da meşandin. Koordînasyonê Nûjiyan Amed weke yek ji damezrênerên jiyana azad pênase kir wiha got, Xwe di warê bîrdozî, siyasî û leşkerî de her ku çû kûr kir, Ezmûna xwe bihêztir kir û di sekna jiyana azad de her roj zêdetir bû xwedî hêz. Li gel van hemûyan di hemû kar û xebatên xwe de girîngî da xebatên ziman, çand û perwerdeya civakî. Ji bo ciwanên Kurd li dijî her cure êrîşên li ser çandê bêne perwerdekirin, ji bo bikaribin li ser ziman û çanda xwe şîn û geş bibin, Bû xwedî kedekî mezin. Bi vê seknê ji jin û ciwanên Kurd re di mijara têkoşîna li dijî pêkanîna qirkirina çandî de bû rêzaneke mezin. Di daxuyanê de hate gotin Nûjiyan Amed bi hişyarbûyîn, hesasiyet û enerjiya mezin a jinê beşdarê hemû kar û xebatan bû û bi vê dibêje, Di wêjeya wê de nabe tu nebû. Wê çawa bê kirin hebû. Di pêşengiya jinê de her ku çû xwe kûr kir bû fermanderekî milîtan a pêşeng a têkoşîna azadiya jinê. Bû navê bedewî. Sadebûn, dilovanî û hisiya jinê bi têkoşîna xwe ji me re mîrateyeke mezin a berxwedanê hişt. Em carekê din soza bilindkirin û pêşxistina berxwedaniya ku bi têkoşîn û sekna hevrê Nûjiyan hatî ronîkirin didin. Em berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê DBP wê bi dirûşma Azadî kom xebatan li dar bixe. Herêmên Paras Partiya Herêmên Demokratîk DBP dê 8 û 9 Eylûnê li Amedê komxebata birêxistinbûn û xwe birêxistinkirinê li dar bixe. Komxebat wê bi dirûşma Azadî birêxistibûnê dest pê dike, rêxistinbûn serketine serketine were lidarxistin, dê saziyên demokratîk, nûnerên tevgerên jinan beşdar bibin. Cîgira Hevserokên Giştî yên DBP'ê Narîn Gezgor a ji rêxistinê berpirse, li ser komxebatê axivî. Narîn Gezgor vê nirxandinê dike. Di vê pêvajoyê de gelek pêşengên siyasî û aktîvîstên jin, saziyên jinan hatin girtin. Partiyên siyasî û komele bûne hedef. Xwestin pêşî li rêxistinbûna civakê bigirin, civakeke bêrêxistin çêbibe. Li ser girîngiya xweparastinê û xwebirêxistinbûnê jî Narîn Gezgor vê nirxandinê kir. Li Kurdistanê bêrêxistinî pelek jî nalive. Partiyên siyasî, saziyên demokratîk, avahiyên çep sosyalîst biryar girtin ku komxebata azadî bi rêxistinbûnê dest pê dike li dar bixin. Li rêxistinbûn bingeha azadiyê ye. Armanca bingehîn serketin e. Em bi îdia ne, em ê ser bikevin. Em ê sîstemeke wiha ava bikin ku kêmahiyên di warê rêgezê de hene, pirsgirêkên rêxistinê û belavbûnê nîqaş bikin û xwe bigihînin rêbaza rast. Li hemberî tevgera jinê êrîşeke taybet heye û li dijî polîtîkayên qirkirinê li hemberî komele, rêxistinê, rêxistinên saziyên sivîl, dîrok, çand û baweriyê gel berxwedaneke mezin jî heye. Lê ji bo vê bingehek rêxistinî divê. Lazim e em vê nîqaş bikin. Xalên hevpar destnîşan bikin. Di komxebatê de em ê nexşeya rê jî diyar bikin. Belê seneratora Fransî Anne Swift dibêje divê Tirkiye were cezakirin. Berî demekê 61 siyasetmedar, hunermend, akademîsyen û mafparêzên Fransî bangekî ragihandin. Di serî de CPT xwestin sazên peywendîdar li hemberî pergala qirkirin û şkenceyê li Îmraliyê bêdeng nemînin. Yek ji damezrînerên yek jî yek ji wan kesên ku name îmze kiriye senatora Fransî Anne Swichs bû. Anne Swichs têkildarê mijarê ji ANF'ê re axivî û bi van gotinan armanca nameya xwe anî ziman. Me xwest CPT serdana Birêz Ocalan bike, şert û mercên girtîgehê kontrol bike û mafê wî yên bingehîn biparêze. Armanc bû ew bû di zextê bikin da ku Birêz Ocalan bi awayekî normal û demokratîk bi parêzerên xwe re hevdîtinê bike. Di. Di dewamê de jî seneretora Fransî bal kişand ser şerê dewleta Tirk li hemberî gelê Kurd dimeşîne û wiha got, Bi ya min pêdiviya Ewropayê bi cesareta siyasî heye. Ev yek hem ji bo Fransa hem jî ji bo Ewropayê derbasdar e. Eşkere ye, têkiliyên Erdogan ên bi Ewropa û Fransê re baş in. Ji ber vê çendê naxwaze serî li operasyona leşkerî, zext û cezakirinên aborî bide. Lê bêyî operasyonekî leşkerî dikare cezayên aborî li Tirkiyeyê bibire. Senatora Fransî diyar kir ku pirsa Kurd tenê bi diyalog û muzakereyê dikare were çareserkirin û wiha got, Ji bo vê Ewropa jî dikare weke aliyekî sêyem tevbigere. Aktîvîsta mafê mirovan û aborînasa Arjantînî Beverley Anken jî derbarê mijarê de ji Ajansa Mezopotamyê re axivî, diyar kir ku pergala qirkirin û şkenceya li Îmraliyê li dijî hiqûqa navnetewî ye û nayê qebûlkirin. Aborînasa Arjantînî bêdengê sazî û rêxistinên navnetewî li dijî tecrîdê jî rexne kir wiha got, Dewletên van sîsteman saz dikin, heman dewletên ku van binpêkirinan pêk tînin. Pêwîst e rêxistinên gel, tevgerên civakî, hikûmet û tevahiyê cîhanê zexta li ser Tirkiyeyê zêde bikin. Aktîvîsta Arjantînî derbarê têkiliya navbera şer û krîza aboriya dewleta Tirk de jî vê nirxandinê kir. Tirkiye piraniya çavkaniyên xwe yên budçeyê di şerê li dijî Kurdan de xerc dike. Di vir de bi guhartina polîtîka dewleta Tirk a li dijî gelê Kurd re dikare vê yekê bi rengekî qanûnî çareser bike. Aliyê aboriyê ve Ji aliyê aboriyê ve jî avakirina aştiyê ji şer gelekî çêkertir û erênîtir e. Belê girtî Naîf Îşçî di greva birçîbûnê de ye heya daxwazên min bên qebûlkirin ez ê çalakiya xwe dewam bikim. Naîf Îşçî 28 salî ye. Di îlûna 2010ê de li Cizîrê hate binçavkirin û girtin diviya bo 27 Tebaxa 2023 hatiba berdan. Li hemberî polîtîkayên dewleta Tirk ên poşmaniyê li girtiyan ferz dike li ber xwe dide. Ji ber vê Lijneya Îdarî û Çavdêriyê berdana wî pênc caran asteng kir. Naîf Îşçî li girtîgeha Xelatê Tîpa T tê girtin. Li hemberî zext û şkenceyê dewleta Tirk ji di duê Tebaxê ve ketiye greva birçîbûnê. Derbarê daxwazên xwe û armanca xwe ji Komeleya Mafên Mirovan re nameyekî nivîsî û vê dibêje, Zêdetirî 13 sal in ez di girtîgehê de me. Ev sê sal in li girtîgeha Tîpa T ya Xelatê me. Min berê ji komeleyê were nivîsîbû ku li vir hemû mafên bingehîn têne binpêkirin, tecrîdekî mutleq heye. Dest ji çareserkirina pirsgirêkên heyî berde, her roj binpêkirinên mafan ên nû zêde dibin û desteserkirina mafan dewam dike. Lijneya Îdarî û Çavdêriyê înfazan dişewitîne. Li gorî qanûna înfazê ya heyî, roja berdana min a bi şert di 27 Tebaxa 2023 de ku 11 meh berê qediya. Lê ji ber nêzîkatiyên keyfî, bîrdozî û rêzkirinê yên Lijneya Îdarî û Çavdêriyê berdana min her carê sê mehan dirêj dikin û asteng dikin. Her sê mehan carekê ji min dipirsin, Hûn pişman in? Pkk rêxistinekî terorîst e an na? Tu derbarê Abdullah Öcalan de çi difikirî? Çima hûn di hucreya alîgir de dimînin û hûn sûcê xwe qebûl dikin yan na? Midûrê yekemîn ê girtîgehê nêzîkatiya xwe îdeolojîk bi awayekî zelal radixe ber çavan û bandorê li hemû endamên din ê lijneyê dike û dibe sedem endamê endam dengên neyînî bidin. Rewşa şeş hevalên min ên din jî hem li qawîşî eynî ye. Ji bo ev rewşa dijmirovî, bêwijdanî û derhiqûqî ji holê rabe, Tevî nexweşiya xwe yê giran jî min dest bi greva birçîbûnê a bê dem û bê dûrveger kir. Heta daxwaza min pêk were, ez ê çalakiya xwe dewam bikim. Girtîgeha Tîpa Xelatê bi temamî ji rê derketî û veguheriya polîtîkaya dîlgirtinê ya eşkere. Dizanim greva birçîbûnê ya ku min daye destpêkirin dê bandorekê pir neyînî li tenduristiya min bike. Lê heta daxwazên min neyên cih, ez bi tu awayî dawî li çalakiya xwe nayînim. Rêveberiya girtîgehê li şûna daxwazên min bîne cih, derbarê min de lêpirsîna dîsîplînê daye destpêkirin. Ez dixwazim komeleya we di vî warî de bikeve nava hewldanan û pêwendiya bi Wezareta Dadê, Meclîsa Tirkiyê û saziyên têkildar ên din re çêbike. Belê girtiya nexweş a giran Şîvekar Ateş jî xistin hucrê. Şîvekar Ataş di nav lîsteya girtiyên nexweş ên giran a Komeleya Mafê Mirovan a ÎHAD'ê de cih digire. Tevî gelek nexweşiyên weke dil, Kîsta malzarê, tansiyona bilind û fitiqê jî nayê berdan. Şîvekar di sala 2016 de dema li Amedê xwendekar bû hate girtin û bi îdiaya endama rêxistinê ya 15 sal ceza li hate birîn. Şîvekar bi dorê li girtîgehên Enqere û Mêrsînê ma û niha li girtîgeha Bakirkuyê ya jinan girtiye. Şîvekar bi rêya telefonê ji malbata xwe re axivî û ceza dîsplînê hatiye birîn. Ji malbata xwe re ragihand ku cezayê dîsîplînê hatiye birîn û wê xistine di hucreyê yek kesî û 11 rojan di hucreyê de bimîne. Heta niha şeş caran cezayê hucreyê jî lê hatiye birîn. Dayika Şîvekar Şîvekar Rabia Ataş anî ziman ku keça wê ji roja hatiye girtin heta niha gelek caran bi binpêkirinê mafan re rû bi rû maye. Dayik dibêje ew di lêgerîna girtîgehê ya ji bo hevdîtina vekirî çûne de rastî lêgerîna tazî jî hatiye. Ev polîtîkayên tecrîtê de sed sal derbas bibin jî dê dewam bikin. Ji Rêber Abdullah Öcalan ev 42 meh in tu agahî nayê girtin. Heke tecrîta li ser Rêber Abdullah Öcalan rabe, dê tecrîta li ser zarokê me jî rabe. Heta Rêber Apo azad nebe, tu kes nikare bêhnê bistîne. Divê ji bo rakirina tecrîtê her kesek destê xwe bixe bin kevir. Belê di nava heşt mehan de herî kêm 22 kes ji ber êrîşên dewleta Tirk hatin qetilkirin. Dewleta Tirk di van demên dawî de ango di van mehên dawî de êrîşên xwe li ser herêma Başûrê Kurdistanê zêde kiriye. Di êrîşan de bi hevkariya PDK'ê Êrîş jî bi hevkariya PDK'ê dewam dikin û gelek caran şênên herêmê dibin hedef. Di encama êrîşan de tenê di heşt mehên dawî de rojnamevan di navê de bi kêmanî 22 kes hatin qetilkirin, 11 kes jî birîndar bûn. Li hemberî êrîşan hikûmeta navendê ya Iraqê û hikûmeta Dembûr ya Başûrê Kurdistanê bêdeng in. Her wiha derbarê qetilkirina sivîlan de jî tu daxuyanî nedane. Li gel vê çapemeniya PDK'ê bi gotina endamên PKK'ê hatine bombebarankirin êrîşan rewa dike. Herî dawî navbera hikûmeta Iraq û Tirkiyeyê de panzdeh Tebaxê, Qaş û peymana ewleyê hate îmzekirin. Dewleta Tirk a dagirker hewl dide van êrîşên xwe yên terorê bi vê peymanê rewa bike. Di vê mijarê de hikûmeta Sûdanî û malbata Barzanî jî bi helwest û sekna xwe dibin hevkarê van êrîşan. Salih Muslum jî dibêje mijar ne partiyek an jî parçeyekê hebûn û tunebûna gelê Kurd e. Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslum derbarê peymana panzdeh Tebaxê navbera Enqere û Baxdê de hate îmzekirin axivî. Salah Muslum peyman şiband peymana Aden Edeneyê ya ku sala 1998 di navbera Tirkiye û Sûriyê de hatibû îmzekirin wiha got, Peymana Edeneyê ya sala 1998 bi Sûriyeyê re çêkirî bû mînakekê vê yekê. Heta niha jî vê peymanê bi kar tînin. Peymana panzdeh Tebaxê ya navbera Iraq û Tirkiyeyê de jî wiha ye. Li pişt deriyên veşartî peyman çêkirin. Tiştên niha dikin Naveroka wê ye. Ev peyman lîstikekî li ser gelan e. Salah Muslum destnîşan kir ku bi vê peymanê re serweriya Iraqê bi temamî hatiye binpêkirin û ev nirxandin kir. Axa Iraqê tê dagirkirin li gel vê bi dewleta Tirk re peymanên nû îmze dikin. Ev peyman rawakirina dagirkerê dewleta Tirk e. Ji xwe serweriya Başûrê Kurdistanê bi giştî hatiye binpêkirin. Hevserokê PYD'ê diyar kir ku mijar ne tenê partî an jî parçeyekê Kurdistanê ye, mijar hebûn û tunebûna gelê Kurd e wiha got, Dewleta Tirk di çarçowa projeya nû ya Rojhilata Navîn de dixwaze hemû Kurdan tune bike. Êrîş û hewldanên wê bi vê armancê pêk tên. Mîsakî Millî yek ji wan e. Ev plan li dijî hemû Kurdan e. Selah Mesrûm li dijî van hewldanên qirkirina li ser gelê Kurd jî Tê ferzkirin ev bang kir. Divê gelê Kurd li hemberî van plan û peymanan hişyar be, ji bo têkçûna van planan divê gelê Kurd yekîtiya xwe çêke. Belê li Cizîrê du malbat bi hev ketin, kesekî jiyana xwe ji dest da, çar kes birîndar bûn. Bûyer li gundê Tilaferîk ê Cizîrê rû da. Li vî gundî du malbatên dijminê hev bûn şer kirin. Di şer de kêr şixulandin, kesê bi navê Murat Oktay jiyana xwe ji dest da. Çar kes bi komîk birîndar bûn ku yek ji wan jin e. Tîmên tenduristiyê birîndar rakirin nexweşxaneyê, sê kesên navên wan nehate zanîn, tê gotin tevlî şer bûne, hatin binçavkirin. Belê welatiyekî Kurd li Pîranşarê hate revandin, zextên rejîma Îranê li ser Kurdan dewam dike. Li gorî Rêxistina Mafên Mirovan di pêncî Eylûnê de welatiyê bi navê Wahîd Ebûbekirî ê 27 salî ê xelkê gundê Kindirê ya ser bi Pîranşarê ji alî hêzên rejîma Îranê ve hatiye binçavkirin. Di heman daxuyanê de hate gotin ku bê ku biryara binçavkirinê hebe, hêzên rejîmê avêtine ser mala Wahîd û wî ber bi cihekî nediyar ve birine. Belê li wariya penaberan a Şêst Rûstem Cûdî Mexmûrê dewreyekî din a perwerde çand û hunerê bi dawî bû. Dewreya perwerdê bi pêşengiya Navenda Çand Hunerê û Navenda Sitêra Zerîn hatibû destpêkirin. Dewreya ku bi beşdariya nêzî 200 şagirtan sê mehan dewam kir bi şahiyekî bi dawî bû. Şahî bi kombûna xelkê wargê li Parka Şehîd Aryen Cûdî dest pê kir. Piştî rêzgirtinê li ser navê dewreya perwerdê Elîf Ronahî û Helena Babat axivîn. Endama Navenda Çand û Hunerê Elîf Ronahî di axaftina xwe de bal kişand ser girîngiya çandê. Ji mamosteyên Navenda Stêra Zêrîn Helena Babat ji têkildarê dewreya perwerdê axivî. Piştî axaftinan xwendevanan hunerên xwe pêşkêşî xelkê wargehê kirin. Ji tevahî dijminan re bûye bersivek. Çi bû bersiva me? Çi bikin bila bikin wê nekaribin çand û hunera kurdî xilas bikin. A gelê me yê kurd bin qirkirinek gelek mezin de ye. Ji bo ku em hemberî vê qirkirinê bisekinin, em hember vê şerê taybet ya ku dewletên desthilatdar ser me dayîn ferzkirin bisekinin, em ê bi hunera xwe ya çandî, em ê bi hemû xebatên xwe yên çandî li hemberî vê qirkirinê bisekinin. Em bi vê nûçeyê jî carekî din berê xwe bidin çand û hunerê. Klîba Egrecî ya Jin Jiyan Azadî hate weşandin. Klîba Egrecî ku mijara wê azadî û vîna jinan û felsefeyê Jin Jiyan Azadî ye, li ser platformên medya dîjîtal hate weşandin. Klîba Egrîce wekî yekemîn berhema rêxistina Merziyê ya ji bo pêşxistina jiyanên hunerî yên jinan e ku li ser kanala taybet a rêxistina Merziyê hatiye belavkirin. Her sê dengbêjên navdarên Kurd ên jin Esrîn Seferî, Jîwer Husên û Jûlya Husên dibêjin û di heman demê de di klîbê de jî dileyîzin. Her wiha karê derhênerî û awazê ji aliyê hunermendê ciwan Pêşewa Remezan ve hatiye kirin û gotinên klîbê jî ji aliyê Seher Muezî ve hatiye nivîsîn. Derhênerê govend û leyîstinên di klîbê de jî ji aliyê mamosta Firyad Hesen ve hatiye kirin. Helbest stranekî gelekî xweş e. Di heman demê de folk bi bi awayekî folklorîk jî gelekî dewlemend e. Bi vê nûçeyê jî em hatin dawiya bultena xwe. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de em baş bin. Cîhanî min pur li jîn e, aştî û mana û evîn e. Xwajinî evîn û aştîm, cîhanim hera rengîn e. Leşî lê giyanî xwe jîn dem be damarî em cîhan e. Dawênim tercî li bonî felsefê gûlî jiyan e. Em jin em jin jiyan e, tu bêjîn û viyan e. Em jin em jin jiyan e, tu bêjîn û viyan e. Hengawan fêrî çû nakim dare darê hebû nakim ئازاری ژینی نەحازی لەبەر پێ تەبرەوت و ناکەم لانکی کۆرپەی سەر هەڵدانە زانستگەی فام و هەرمانە داوێنم فێرگەی ژیانە گوڕ و گاڵی بەرخۆدانە. ئەمن ژنم ژن ژیانە کوبەی ژین و ڤیانە. ئەمن ژنم ژن ژیانە.